Di kivanê de radiwestim ji hêjayê Cedan Elî çavdêrê siyasî û siyasetmedaran dipirsim. Hêjayê Cedan gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Carê destpêkê serbarî vê nerazîbûn û redkirinê. Tu bawerî ku Erdogan biya xwe biketin û şeveke nîv şev hew awayê Efrîn û Serê Kaniyê dest bi operasyoneke bejahî biket yan em dikarin bêjin serdemê Efrînê derbas bû eve serdemekê diye. Ew xwe rast e serdemeke diye û saleke piştî sê çar sala ye dûv wê dagîrkirina Efrînê û Serê Kaniyê û Girê Spî lê tim û tim ev êrîşê henê an jî cêbicêkirina wan û cêbicêkirina gefê Tirka girêdaye berjewendiyê navdewletî re. Dewletên herêmî jî û êzilhêz jî Amerîkan û Rûsya û dewletê Rojava ye. Em em weke Kurd û xelkê herêmê em nizanin bê berjewendiyê wa kengî tevlî hev dibin û kengî ji hev dûr dikevin yanî. Heta ku em karibin dilê xwe bixine cih de ino Erdogan nikarê vê yanî vê êrîşê pêk bênê û cîbicî bikê ji ber Idlib de bi cî anî, di Dir'il el Furat de bi cî anî, di Ghusn Zeytûn de nav ewê ku ewa nav lê kirina bi cî anî û Çeqla Zeytûnê û bi li Serê Kaniyê û Girê Spî jî bi cî anî yanî. Çima mana dîsa her ev dewlet in û her berjewendiyê wan e di qûnaxna de digihine hevdû. Lê dem û demografiya cuda ye. Na na ne mesela no cuda ne cuda bes yanî tiştê ku dixwazê behanê ku di destê Erdogan de niha ji ê berê zêdetir in û û hêza Erdogan di nav nakokiyê Rûsya û û Amerîkana û dewletê Xerbê piştî şerê Okraniya xurttir bûye Erdogan. Erdogan di NATO de ye elaqedar e bi Rûsya re. Erdogan di NATO de ye îtîfa rêkeftinê ku meşandin û firotina genimê Okranya di rêya Erdogan re tê û bi serperiştiya Umem Mutehîde. Erdogan di NATO de ye û saroxa ji Rûsya dikirê. Erdogan di NATO de ye û axirî yanî li vê alî jî eleqedar e û li vê alî jî eleqedar e. Ew qas bihêz e çima pêwîstiya wî bi vê operasyonê ye heta xwe navxweya welatê xwe, gelê xwe razî biketin, Gelek tişt heta hene. kursiya desthilatê paşî 20 salan ji dest nede. Çi mecbûr e yanî? Gelek tişt hene. Çi? Ev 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 bi kar têne ji di wecihê opozisyona xwe de. Meselen di va gefa de Di va gefê go xwarin, wê ezmaniyê go pêk tênê û bi kêfa xwe bi şev û ro firokê cengê bi kar anîn vê vê neqlê, ne weke carê berê bi drona pêk anîn. Opozisyon hemû pê re mitefiq e. Di vê nuqtê de ew kaxeta go pê şerê Erdogan dikirin, opozisyon li dora hev kom dibûn û ji xwe amadebûna xwe çê dikin ji bo hilbijartina 2023 ya belkî ji destê wî ve tiştna jê bikişênin, belkî Karibin wî bişkênin, gelekî karibin wî ev bikin. Di vê derê de kêleka Erdogan sekinîn di va gefa de. Ino ino behanê got. Tu dibêjî mesele ne girêdayê emn û ewlehiya sinûr e. Mesele ebeden, ebeden mesele siyasî ye. Jinavbirina maseya şeşî û qazançkirina kursiya desthilatê ye. Temamen mesele dest desthilata Erdogan e û siyasetê bi kar têne, bi hişmendiya xwe çawa va kaxeta ji xwe re bi kar bêne û ji partiya xwe re desthilata xwe dirêj bike û dengê xwe bêhtir bike ji ê berê yanî. Eva civaka navdewletî dibêjî çi ya? Wa Pentagon, civata asayîşa navdewletî, Rûsya, Îran, Sûriya eva çi ye? Ev heme li cem bercewendiyê Erdogan û karibê tişta bi heva bihûnê, Ebeden ez nabê aeqil di pêşiya wî nade. Belkî belkî bi şûn de bidê. Ême dilê me naxwaze ku operasyon çê bibê, êrîş çê bibê, devera me, xelkê me peneber bibin, careke dî dîsa pêleke koçberiyê dest pê bike. Qet'an kesekî Kurd vêna naxwaze. Lê em weke Kurd vê rêveberiya xelk dibêjin Kurd in, ew bi xwe bi naveroka xwe û bi proja xwe xwe dûrî Kurdîtiyê dixin. Eva çi gav avêtine? Bi aliyê ku karibin vê deverê biparêzin. Kî dikare biparêze? Ev ev rêveberiya henê li aliyê ku banga dişiyênê û denga dişiyênê û hawara dike li aliyê Amerîkana û dewletê Xerbê ino û Rûsya me biparê û nîzama Beşar dengê xwe gazî dikine nîzama Beşar werin gereke ev erkê we ye hûn sînor biparêzin gereke hûn alî me bikin. Nayên, nayên ji ber ku bazara bajara Beşar bi kêfa wî dimeşê. Rûsya tişta ji bedêla wî ser kêfa wî dimeşênê. Divê divê rêveberiya xweser Hêzên hêzên Kurdî li Bakurê Rojhelatê Sûriyê bin ji bo rejêma Esed baştir e yan jî Tirkiya bihê digel artêşa azad baştir e? Bi reya te. Êm êm reya me selfeke dî ye bes waqe wê çilo çêbî. Waqe ku Erdogan bê xuya ye ji ber muhafaza Idlib destê nîzama Erdogan û Tirkiya de ye. Beşek mezin ji muhafaza Helebê, bakurê Helebê di destê Erdogan de ye. Nîzam jê ne aciz e. Rast e ji qestî carna li derekê li dereke dî dibêje wela tu dagîrkirî û tu erdê me biriye û divê tu derkevê nizam çawa bibe lê Nîzama Beşar niha ji Qesedê aciz e ji ber îtîbar dike bûye yedek di destê Amerîkana de. Heger dewleta Tirkî bê, dewlet di nav hev de li gor yasaya navdewletî karê gazina bike, karê gileha bike, karê komîteyê navdewletî çêbike. Kewate şaşîtiya Rêveberiya Xoser derheqê van operasyonên berdewam ên artêşa Tirkiya li ser navçeyên wan çi ye? Şaşîtiyê wana çi ne? Şaşîtiyê Qesedê guhê xwe nade miletê Kurd. Xwe ji kurdîtiyê dûr kiriye. Tevgera siyasî xwe nêzîk nake, xwe dûrî wê dike. Yek hewldan nekiriye anha di vê tengayiyê de û di vê êrîşê ezmanî de ê ku Erdogan dest pê kiriye û gefê bejayî jî got dest pê bike, hê yek daxwaz û yek civat û yek bang nerêkiriye ji tevgera siyasî ya kurdî re û civaka kurdî re, ji eşairê kurdî re, ino ka werin em çi bikin tengayîkek heye, em çi çareseriya bikin, em çawa bikin, çi asaniya bikin ji miletê xwe re. Çima wî alî destpêşxerî nekiriye eger wiha? Nake, nake ji ber ku xwe dûrî kurdîtiyê dikin. Na, mebesta min aliyê tu jê behs dikey, çima ew destpêşxeriyê nake? Ev desthilat in, ev desthilat in. Ême meselen Encumena Kurdî duh pêrekê daxuyaniya wî ya derketî ji bo yanî daxwa Dawiya kongirê wîna got çêbûyî, di vir de band dike, dibêje gereke lêvegerekê ji xwe re çêkê, gereke wer em li hevdû rûnin, gereke em dest pê bikin gera danûstandinê bi serperiştiya Amerîka ne. Çima çênabe? Çima çênabe? Qesed, Qesed ev rêveberiya xweser awamirê wana ji Qendîl in, Qendîl qebûl nake rekrêziya mala Kurdî çêbibe ji ber xwe ji Ew jî dibêjin, ew jî dibêjin aliyê dî nêzîkî Tirkiya ye. Kîjan? Qesedê. Qesedê behsa behsa encûmena Kurdî dike eno nêzîkî Tirkiye. Baş e. Em nêzî em li gor îtîlafê, îtîlaf jî mutewafiqa an jî hebûna wê dezgehê wê na li Tirkiye ne. Mumkin e tewafiqek di nav wana de hebe an jî arîkarî hebe ji vê na de. Bes ez ji aliyê Kurdî ve dibêjim ew na ji aliyê netewî ve ji aliyê neştîmanî ve ye. Ez weke muwatinekî Sûrî di nav opozisyona Sûrî de beşek ji opozisyona Sûrî em tê de kar dikin, hebûna opozisyonê li Tirkiya ye, em jî beşek in jê, ev ne nabe aîq û bi delîl em di opozisyonê de ne û di îtîlafê de ne wek Encûmena Kurdî, lê me danûstandin di nav xwe û Qesedê de red nekir, nav xwe û rêberiyê de sê rêkeftin çêbûne û em di îtîlafê de ne û kesî negotiye qîma me tê yan qîma me nayê. Em biya wana nakin, em ne bi delaleta îtîlafê teamilê bi qediya xwe re dikin. Em dixwazin ji Qesedê û rêveberiya xweser teamilê bi qediya kurdî re bikin. Helwesta wê li aliyê qediya kurdî, doza kurdî ne bi delaleta pkk û dijminatiya wa bi Erdogan û xeyr û Erdogan re vê şerê. Ji Cedan Elî, Çavdêrê Siyasî, gelek spas.